دنگ پێشەواتی bi dengekî kurwaram ez her gav amade me ku ji bo gelê xwe canê xwe feda bikim. Li mehabadê rojek hilat bavê Kurdan dilê welat ne ji bo text û ne ji bo xelat tenê bo gelbû ew xebat dê û bav bû can û cîger da zarokên Kurd nebin bê ser tirsa wî tenê xwîna me bû evîna wî jîn û mana me bû wî dî çawa axa me bixwîn bû çawa dilên me birîn bû got ev axa pîroz hebûna me ye ev kevir û dar dîroka me ye li her kolanek li her gundekî dengê wî digot em yê hevin em yekin wî xwest em rojên ronî bibînin di binala rengîne azad bixwînin. Ey pêşewa ey gazî te canê xwe kir deryazî got bixwînin xet nebin nezan biben yek ey gelê Kurd ey pêşewa bavê min ronahiya çavê min. Wî dît hêza herî xort di pirtûkan de dûvre di şûr û mertalan de xwendin ronî dike hişyê kor zanîn dişkîne her cûre gor wî nedixwestin bibin çengavir wî dixwestin bibin mirovên serwer aşitî rêça wî bû dilxweşî armance ji bo her Kurdek ji bo her canê dema dijmin hat dorşa te nexwest bibina girûar te got ez ê serê xwe bidim bes bila gelê min ez neêşînim pênûs li dest netivîn gûşer zanîn çeka me ye li her der wesiyeta te nakeve erdê dermanê me ye bo vê derdê li çwar çira sêdare bilind lê serê teşçiyan bilindtir li çûîna te her bilindtir e pêlava te ji serê dijminê te ala rengîn te radist kir berzanî ew ala rengîn bir li ser her bostik ji welat belav kir mirina te jiyanek nû kir dengê te hînê tê ji wir bang dike serî hildin kurman jino serî hildin em ê bixwînin em ê bibin yek soza me ye heta hetayê Gazî Mihemed pêşewa tuna mirî